Belê, li ser rewşa Cindirêsê û Efrînê û ziyandîtiyên erdhejê li wê derê zêlgel mêvanê xwe Cima Hesen endamê ENKS'ê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li Efrînê gotûbêj bikim bizanibim niha rewşa ziyandîtiyên erdhejê li Efrîn û bi taybetî li Cindirêsê piştî pêşkêşkirina alîkariyan ji wan re çawa ye. Birêz Cima, hevdema te baş bi spas ku tîro mêvanê me ye. Eger tu ji me re behsa Rewşa Efrîn û Cindirêsê piştî rûdana erdhejê bike, bi taybet ziyandîtiyên erdhejê û piştî pêşkêşkirina alîkariyan ji wan re. Rewşa wan çî? Kerem bik. Ehla û sehla ji we re û temeşvanê ji we re. Destpêkê de rehma Xwedê li şehîda be û şefatî jî ji birîndara be. Rewşa Cindirêsê niha yanî karê tê de dibe hên miri di bin bînaa de hene yanê ciyê hilweşandinî hên xelas nebûye şixul. Kar di vî tarî de dibe. Belê. Birêz Cuma. Alo. Belê kerem bik dengê te. Dengê te dikê kerem bik. Û niha bi karên însanî dibin musaedat hene. Taban musaedatên henî çadir ji xelkê re tên, mewad xîzaiyê tên, derman tên. Şixul di vî îtarî de dibe niha. Baş e, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî yekem dezgeh bû ku bi hewara ziyandîtiyên erdhejê li Efrîn û Cindêrsê ve çû, alîkarî pêşkêşî wan kirin, karwanên alîkariyan derbasî Efrîn û Cindêrsê bû. Eger tu ji me re behsa pêşkêşkirina alîkariyan bike, piştî alîkariyên ku li ser ziyandîtan Hatin belavkirin, dabeşkirin ji aliyê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî. Niha rewşa wan çi ye? Mîkanîzma belavkirina alîkariyan tu ji me re bêje. Ew alîkarî heta niha li ser kê hatine dabeşkirin û belavkirin? Bi giştî ji me re behsa alîkariyan bike. Alîkariya Cemîya Barzanî Xêrxwaz taban ewel qafîle ji wir de hat gihîşte Efrînê. Niha niha şixulê dibe aliyatê wê li derdora Cindirêsê li gundê Cindirêsê, hîro li gundê Bafilûnê, li Hemamê, li Dêwa, li Heci Skenderê, li Axcelê, li Nisriyê alîkari ji xelkê re tê kirin û heta niha berdewam e. Taban tiştê didin xelkê îsfinc in, mewad xîzaiyê ne. Hev tê belakirin û betaniyat. Eva hîro şixul li li va gunda dibe. Duhunî li gundê Tirmûşa bû, li Çomezina bû, li Berka bû, li Reca bû, li Kaxirê bû. Li wa gunda alîkar bûn bi xelkê re. Hîro dîsa Dezgeha Xêrxwazî Berzan li Cindirêsê Dermana û tuxtir li Cindirêsê mal bi mal digerin, li qapî xelkê dixin, birîndar hebin, der hebin, derman dikin û dermana didin wana. Baş e birêz Cuma, yanî piştî rûdana erdhejê ji xwe niha te behsa pêşkêşkirina alîkariyên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî kir bi hemû şêweyan alîkariya ziyandîtiyên erdhejê dikin. Çi derman bin, çi xwarin be, çi em bêjin alîkariyên lojîstî be li ser wan belav dike. Yanî piştî ku ev erdhej rûda beriya heftiyekê niha xelk çawa debara jiyana xwe dikin bi taybetî li bajarê Cindrêsê. Debara jiyanê yanî zehmetî heye, çetinbûn heye bi xwe tiştê Cindrêsê de bûyî karîsak mezin e yanî. Yanî xaseten niha dinya sar e, serma ye. Yanî alem di çadira de heye, alemin heye di makîna de xew dikin, direktora de xew dikin. Yanî jiyana xelkê zehmetî tê heye. Lê piştî yanî alîkariya alîkariya xelkê hate kirin bi bi rêka cemiyê berza dezgeha Berzaniyê Xêrxwaz. Yanî alem. Yanî çîçkê wekî dibê vehesek li cem alemê hate çêkirin yanî. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Cuma Hesen endamê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyeyê li Efrînê til gel me bû zor spas li ser amadebûna te.